Destê Mesîh ser we re be, vê derê telîqek pir xweş hatî pirskirin. Dibe çîşî Mesîh bi kurmancê û kurmancekî şamil meke. Ê yekê ti tarîxê tiştekî nizanê. Yanî nigo çişta pirska bên berî Mesîh çi bî, kurmanc çû bîn berî Mesîh, dînîgên diya çi bî, milûkêt kurmanca kî bîn, tu tiştekî çî nizanê. Bes tu hatî bîstî Mesîh der û tu bi xwe jî tu ne li mê dikê. Û bi xwe yanî 100% Endoğê î vê telîqê ez mijike 100% di dînî Erebo de ye. Feta xwe tiştekî jê ew nake. Tu ne tiştî dixwînê û ne tiştî ser zanê. Feqet ewana wîrasê birî û tu di îşê dixwe û xew dikê. Here tarîxê xwe behs ke seke tu kurmanc kî ye? Dînî te çi bî? Tarîxê te çi bî? Berî Mesîh ne piştî Mesîh. Berî Mesîh seke bi 600 sal 700 sal seke çû Melek Darius miletê kurmanc emir kir bi xwedayî Daniel îbade kin. Her ji xwe re veke bixwîn. Bes ez mişke Melek Darius û Nebî Daniel ona kêla kevdo ji te re yozê derê û ji xwe re bixwîne seke. Fehm ke seke çû miletê kurmanc ê Medîn emir kir gotin kê îmanê xwe bi xwedayî kê bikin î Daniel. Xwedayî Daniel jî xwedayî İsraîl e. Yahwe ye. Fe hew xwedayî İsraîl wî erd û ezman çêkir. Lan wê doxina feqet miletî İsraîl îmanê xwe bi Xwedê dikir û ê dijî herekî kevrîkî xwe çê dikir û îbade dikir pê. Bes wanokî. Fe honokî ye. Yani ber hîn Mesîh were kurmanca îmanê xwe bi Mesîh dikir. Erê lan Xwedê bî însan ser erdê. Yahwe bî însan li ser erdê. Feracaan her bixwîn fehm ke paşê were ew bike telîqa yazmîş ke okey û Mesîh jî pir ji te hez dike xwe kir qurban ji ber te va manê te cehennemê nebîne heqê gunehê te dan te ji cehennemê xilas kir ê li ser te te sergên de bixwîne te ban Xwedê ke berekê dûxire pişê min bike wê pişê te bike erê saeta te xweş.